Îro em li vê derê beşdar in ku em wî li bîra xwe bênin. Wefadariya herî baş û herî giring ku em vî hevalî ji bîr nekin, ew kar û xebata wî ya bi sala di ber gelê Kurd de. Bi rastî bavê Mesûd hûn di dilê wî de bûn, tim û tim kar û xebat di ber we de dikir, di ber gelê xwe de, di ber miletê Kurd de dikir, di ber doza Kurdî de dikir. Hûn ê bimînin sombol li cem vî miletê hayî wefadar. Hevalê Mesûdê hêja, hûn ê bimînin remz. Ew wefadariya ku we kir, ew kar û xebata ku we kir, ev miletê wefadar wê we ji bîr neke. Bi rastî ser me pêwîst e ku em sersaxiyê ji malbata hevalê xwe bavê Mesûd re diyarî bikin. Her wiha sersaxî ji partiya wî û hemû hevalê wî re, sersaxî ji gelê Kurd re. Îro roj em bi zirûfnê zehmet re derbas dibin lê tişta herî baş ku îro roj di nav hêzên kurdî de diyalogek bi kar tê. Ev diyaloga hanê ji bo yekrêziya nav mala kurdî ye. Em weke Encûmena Nîştîmanî û her wiha Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, Hemû hewldanê me ku ev diyalog bi ser keve û yekrêziya nav mala kurdî bigihê asta xwe yî herî bilind ku em karibin mafê xwe di Sûriya nû de em bi dest bêxin, her wiha em mafê gelê xwe di destûra Sûriya nû de biçespînin. Ev diyaloga hanê bi rastî cihê şehnaziya miletê me ya, miletê me hemû çav nêra ku ev diyalog bi ser keve. Lê mixabin hinek astengî yan carna li vir beradî hinek dixwazin teşwîşê barêjne ser va diyaloga. Ev diyalog ne dijê kesek ya, ber û vajî wê na, em dixwazin hemû hêzên kurdî tê de beşdar bibin û tê de cihê xwe bibînin. Ti carî jî em nebûne rêgir li ber kesekî, em nabine rêgir jî li ber kesekî. Em dixwazin hemû partiyê me yê siyasî tê de cihê xwe bibînin. Carna hinek teşwîşê dikin dibê wecla Encûmen dixwaze ku astengîna bêne pêşiya da diyaloga ji aliyê îdarê re. Na em dibêjin me gotiye destpêkê de em şeraketek rasteqîne, şeraketek heqîqî dixwazin. Em ne dixwazin ku şeraketek yek alî bê, alîkek jê feydê bike û alîkek jê xisarê bibîne. Hemû etraf tê de cihê xwe bibînin. Li cihekê din jî di partiyê me yî sereke hene ji derve carna dibêjin bê wela em hatine îqsa kirin. Em dibêjin cihê wa partiya heya di encûmenê de jî û heya li aliyê peyenekê jî. Xwe li kûdê dibînin birayê me ne cihê wa heya. Lê em naxwazin ew va axaftina jî bikin ji ber yekrêziya nav mala kurdî ewe ya muhim. Îro em ne li her yek ji me li cihê partiya xwe bigerê yan her yek ji me li cihê kesayetiya xwe bigerê. Em yekrêziya nav mala kurdî cîbicî bikin ji ber ewe ya muhim ji me re di vê qonaxa ha de. Îro roj Amerîka navbînkariyê di nav me de dike. Amerîka serperiştiya van mufawedatan dike. Tiştekî gelkî balkêş e. Me bi sala xebat dikir ku em karibin muwezifekî ji Wîzareta Xaricîya Amerîkî bibînin. Îro roj ser astê bilind.